Dema we bi xêr radyoguhdarên delal. Radyo Rya Teze bernamaya xwe ya îroyîn diyarî bîranîna dengbêj û hozanê kurdayî bi nav û deng bi eslê xwe we ermenî Aramî Tîgran dike. Ay dilbere dem gülistan Çelmesi gül babu bostan Vêran meze malım xirab Ay dilbere deme nale Ferdi meydan gidi kale Nexweşekî bi hale Aramê Tîgran ewa dengê wî bû ve bihîst. Gelek cara bi deng û awazê xwe yê xweş dilê me sotine. Dengbêj û kompozîtorê xweşşireta pir heştê tebaxê sala 2000 neha saeta teha derbas bûyî 40 deqe li bajarê Atînê pey nexweşiya pirxeder 75 salê xwe de ji nav me bar kir. Gora te bihiştî be hozanê mezin. Em navê te giranbiha ti car bîr nakin. Aramê Tîgran van salên dovî li paytextê Yûnanistanê li Atînayê de dijiya. Aramê Tîgran û xanima xwe xwedî du keç û kurekî bûne. Aramê Tîgran biyana xwe ya davî got, Min li Amedê veşirin. Mixabin desthilata Tirkiyeyê destûr neda. Lê serokê bajarê Diyarbekirê Osman Beydemîr bi eslê xwe we Kurd xweliya Diyarbekirê bire Brukselê û avête ser meqbera Hozanê Mezin. Aramê Tîgran dengbêj û hozanê Kurdayê bi nav û deng bi eslê xwe we Ermenî cefayê mezin dît bo serkeftina çanda miletê me û xizmeta wî di warê pêşdabirina xwe efrandina gelên me gelek giring û bêkemal e. Miqdariya 53 salê xwe yê efrandariyê dengbêjê eyan 435 kilam bi zimanê kurdî, ermenî, suryanî û tirkî sêvirandine. Ev gelek cara li Ewropayê, Tirkiyeyê, Ermenistanê derketiye li ser dikê ber bi temaşevana televîzyonê de miqamê û stranê wî bona radyo kurdî hatine nivîsarê. Tê bîra min salê heştê radyo me teze hatibû damezirandin ez çûbûm li radyoya kurdî ya Ermenistanê. Vê demê serokê radyo kurdî Xelîlê Çaçanê rehmetî bû. Ez seyî dixwazim bidime kifşê emekê kîjanê jî pir e di warê nivîsara stranê dengbêjê kurd de. Bi saya serokê radyo kurdî ya Ermenistanê Xelîl Muradov gelek stran ji fonda radyoyê gihîştine ber destê radyo kurda ya Gurcistanê. Û dema seredana min redaksiya radyo kurdî min re jî lev hat ez rastî Aramê Tîgran hatim. Min pê re hevpeyvînek çêkir. Evî stranê xwe ser qeytanê nivîsî pêşkêşî radyo kurdî ya Gurcistanê kir. Di bîranînê min de ev ma çavbendekî dilrem, xwey sidqî qenc qiseçîkî beşerxweş. Ji vê rastitinê ez pir kêfxweş bûm. kale nexweşekî pir bê hale. Sê sal berê wê behsa nebxêrî dereqa vefatbûna Aramê Tîgran dilê miletê me, qem pizmam, heval hogir û hezara maşoqê hunerê wê hingavt. Felekî nehişt dengbêj û hozanê me yê navdar dîsa çend sala emr kira û hunerê xwe bona miletê me birêta. Sed heyf. Aramê Tîgran sazbendekî bikir, dengbêjekî nav û bi deng, merîkî çê bû. Ev him kilamê mêraniyê him jî yê bengîtiyê û govenda distira. Gorbihişt Aramê Tîgran 15 meha Sivatê sala 1934 a li bajarê Qamişloyê Kurdistana Sûriyeyê di maleke Ermeniya belengaz ji diya xwe bûye. Lê ji binyat wê ji Ferqiyê ye. Bapîrê wî piştî fermanê reviyan nav Kurdan û Kurdan ev parastin. Aram ji biçûktiya xwe de dest bi lêdana amûrên mûsîkê kiribû. Gava ev 15 salî bû êdî tembûrvanekî jîr û jêhatî bû û hunerê wî yê stranbêjî û sazbendî eyan bû. Aramê Tîgran sala 1966 a di 33 saliya xwe de ji Kurdistana Sûriyeyê derket û bi malbeta xwe ve hate Ermenîstanê û li vir cîwar bû. Li bajarê Êrêvanê gelek konsertê wî çêbûn û stranê wî di Radyo Êrêvanê Kurdî de dihatine weşandin. Çûyîn hatina wî û malbeta wî danûstandinên van piranî bi Kurdan re bû. Ev erf edetên Kurda mezin bûbûn piranî bi Kurdî dipeyivîn. Dengbêjê navdar bû terîqek bona çanda me. Afirandinê Aramê Tîgran milet re bûye xezna herdemî. Belê Aramê Tîgran bi eslê xwe ve ermenî bû. Welatparêzekî ermenî bû. Lê ne tenê ji kilamên kurdî hez dikir, herwiha kurdan jî hez dikir. Ev bi stranên kurdî hişyar dibû û radiza. Ev gele civatên kurdî bi stranên xwe dixemiland. Timê davatên kurdan de dengbêjî dikir. Lema jî tevaya miletê me xwedî lê derket. Vefatbûna wî bû şîna tevaya miletê me. Stranên Aramê Tîgran piranî bi gotina helbestvanê mezin Cegerxwîn in. Rast e dengbêjiya Kurdên Sovyeta berê gelek deng daye, lê bi hatina Aramê Tîgran re di nav sazbendiya me de teqil û avazeke nû saz bû. Evî nazikaya dilê miletê me bi me da naskirin. Cegerxwînê mezin pêşkêşî me kir. Aramê Tîgran rewşeke kav û xemleke bedev dide dengbêjiya Kurdî. Aramê Tîgran ti car eslê xwe înkar nedikir. Ji dînê xwe derneket. Li gelê xwe xwedî derket. Heta roja dawî ermeniyekî bi şeref ma. Evî keda xwe ye giranbiha kire nava hunermendiya me ya stranbêjiyê. Lema jî gelê me wî hez kir û gele sergotar hatine nivîsandin. Îsal 15 meha Sivatê 78 saliya wî vê temam bûya. Lê korayî hezar car korayî bûna hozanê Kurdayê mezin Aramê Tîgran. Ev negihîşte wê temenê xwe. Dengê wî weke koniyê temiz ji belekiya ji çiyayê bilind xwar dibin tên remekî nû dan kultura gelên me. Ev çû remetê lê çawa cimat dibêje dengê wî dinê ye. Navê Aramê Tîgran heta hetayê dilê gelê me de cîkî lape layîq û nûr girtiye. Deng û hunerê Aramê Tîgran ji nav tarîtiya dagirkariyê pencerê û riya azadî û serbestiyê ye. Ev nav vê herdem li ser lêvan be, ev deng vê herdem di guhê me de be. Ev çima çû? Wî ez kuştim ay dile îşev çima çû? Rabe peykeve ay dile zûwî werîne. Ez biriştim ay dile îşev çima çû? Şev çû ma tu îdî hew têlo. Ez ranazim kengî bê te xewtêlo. Xanî bûye zindan tê de ranazim. Ev seher qîr û nalîn kewtêlo. Ez min dil bir carek mişter net gona Te rû kul kir carek mişter net gona Çima îro te ji min xeydiye Ev min çi dikir carek mişter nedigona Şev çû ma tu îdî ew têlo Ez ranazim kengî bê te xew têlo Xanî bûye zindan tê de ranazim Ev seher qîr û nalîn kewtê lo. Aydil aydil ma kes nîne mîna wî Ji boyê çetin dilxwaze dîna wî Ax dema destê wî dibe serê min Li min xweş tê gelek vil û bîna wî Şev çû ma tu îdî gewtê lo Ez ranazim kengî bê te xewtê lo Xanî bûye zindan tê de ranazim Ev seher qîr û nalîn kewtê lo. Dilê min jî te dixwaze bibîne Tu bi dûr ketî çavê min te nabîne Çima roja eşqa ev xakin bûne Lê ev şîna dil jî her tim namîne Şev çû ma tu îdî hew têlo Ez ranazim kengî bê te xew têlo Xanî bûye zindan tê de ranazim. Sebra dila demice gulan derî veke xanima min nekeve pey derd û kula derî veke canima min nekeve pey derd û kula derî veke canima min Sebra dila demice gulan derî veke xanima min nekeve pey derd û kula derî veke canima min nekeve pey derd. Derî veke canima min. Ez kêfxweş im, ne serxweş im, derî veke xanima min. Boy evîna te dilxweş im, derî veke canima min. Boy evîna te dilxweş im, derî veke canima min. Sebra dila Demije gula derî veke xanima min Nekeve pey derd û kula derî veke canima min Nekeve pey derd û kula derî veke canima min. Doz û gazina ji min meke derî veke xanima min Derd û kulê min gelek e derî veke canima min Derd û kulê min gelek e derî veke canima min Sebra dila Demije gula derî veke xanima min Nekeve pey derd û kula derî veke canima min Nekeve pey derd û kula derî veke canima min. Derd kulê min nayên jimar derî veke xanima min Şev û roman bê cî bê war derî veke canima min Şev û roman bê cî bê war derî veke canima min Sebra dila Demije gula derî veke xanima min Nekeve pey derd û kula derî veke canima min Nekeve pey derd û kula derî veke canima min. Karwanek wa dîsa bi rê ket, bûn wek koçeran û felaket. Xeml û xêza wan karwana reş in, bi derd û kul û pey hev dimeşin. Penaber in penaber, wek koçeran derbider. Welat welat digerin Bûne wek teyrê bêper Penaberin penaber Wek koçeran derbider Welat welat digerin Bûne wek teyrê bêper Heywax li min heywax Li min penaberin koçerin Heywax li min heywax li min wek teyrê bêperin. Karwan karwanê kul û derdan Dev ji mal û milkê xwe berdan Digerin wek koçeran derbider Rih û can û milkan tev li serdan Penaberin penaber Wek koçeran derbider Welat welat digerin Bûne wek teyrê bêper Penaberin penaber Wek koçeran derbider. Welat welat digerin Bûne wek teyrê bêper Heywax li min heywax li min pena berin koçerin Heywax li min heywax li min wek teyrê bêperin. Ez kalkirim bi cêvanî Lê ez xort bûm tu baş zanî Helê dara min te weşand Bihar çû te payîzanî Helê dara min te weşand Bihar çû te payîzanî. Evyan mema dijînê da Bê kes mame vê dilê da Gula dilê min çil mesî Heşî nabe dîrokê da Gula dilê min çil mesî Heşî nabe dîrokê da. Birîn kûr e cebar nabe, bi dermana rehet nabe. Heyfa min tê li wê heyfê, kul mirinê çare nabe. Heyfa min tê li wê heyfê, kul mirinê çare nabe. Hêviyan nema di jînê de, bê kes mame vê dinê de. Gula dilê min çil mesî, eşî nabe dîrokê de. Gula dilê min çil mesî, eşî nabe dîrokê de. Ez kal kirim di ciwanî, lê ez xort bûm tu baş zanî. Pelê dara min te weşand, bihar çû te payîzanî. Gudarên ezîz, vegudariya bernamaya radyoya Riya Teze diyarî bîranîna dengbêj û hozanê Kurdayê bi nav û deng Aramî Tîgran kir. Hetanî bernamaya nû bimînin di nava xêr û.